Keçê wele tu bedewî, tu nazikî wekewî. Çendê me se nabînim, dilêm bi te nahewî. Çendê me se nabînim, dilêm bi te nahewî. Tu çûyî ez mam li vir, xelqê azad ya min bir. Tu çûyî ez mam li vir, xelqê azad ya min bir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa bêriya te kir. Ax dilêm ketî nava gir, min dîsa bêriya te kir. Min dîsa bêriya te kir. Li ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja, hûn bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî, coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Weke her car pêşiya me spasiya xwe orkestra xwe yê hêja bikin û stranbêjê me Mesût Yamûr deng û dilê te sax be siheta xweş. Tu her bêjî û muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Muhammed Ridvan Irga, Sayim Erten dest û dilê we sax be mala we wa gelek spas dikim ji we re. Hûn her hebin. Belê bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser û nexweşiyên biharê û enfeksiyonê be. Wekî ku hûn jî zanin ev demsal demsala biharê ye. Bi taybetî ji vî demsalê de nexweşî gelek zêde dibin. Em ê îro li ser vê bisekinin û biaxivin. Mêvanê me îro pisporê nexweşiyên daxîliyê Doktor Huseyîn Taşqiran. Em ê yê îro ew bû mêvanê me. Em ê bi kûrayî li ser vê mijarê bisekinin û biaxivin. Bi destûriya we ez ê niha bizvirim mêvanê xwe û mamoste merheba hûn bi xêr hatin. Merheba. Baş in înşallah mamoste. Saxê Xwedê ji razî be. Baş in hûn jî baş in înşallah. Gelek spas dikim mamoste ji ber hatina te jî em dîsa spasiya xwe ji te re pêşkeş dikin. Mamoste em bi kurtasî we nas bikin. Navê min Huseyîn Taşkiran ez pisporê daxîliye me. Belê. Uzmanî. Li Entabê dişuxulim. Nexweşxana Entabê. Erê ez Entabê taybet nexweşxaneyê taybet dişuxulim. Medical Point Hastanesi. Belê mamoste. 20 sal ez pispor im. Hê ciwanî mamoste maş. Saxê Xwedê ji razî be. Gelek spas dikim mamoste îro mijara me yê li ser nexweşiyên biharê û enfeksiyonê be li ser vê mijarê jî hevalê me veterek amade kirine. Bi destûriya we em pêşê vetera xwe temaşe bikin. Paşê dest bi pirsê xwe bikin mamoste dibe? İnşallah. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa li gel hev bin kerem bikin. Gava dibe bihar, dinya germ dibe. Ji ber ku rewşa hewayê diguhere, nexweşiyên wekî grîp, sermagirtin û alerjiyê zêde dibin. Her wiha ji ber polenên ku li xwezayê belav dibin, pişikîn, pozhatin û xurîna çavan çêdibin ku ev jî nîşaneyên zekema biharê ne. Li aliyê din ji ber ku hewa ji nîşka ve diguhere parastina laş kêm dibe û enfeksiyon zûtir belav dibin. Lewma van deman hewce ye mirov têr avê vexwe, hay ji xwarina xwe hebe û li paqijiyê baldar be. Ji bo mirov nexweş nekeve ev pir girîng in. Gelo di mehên biharê de herî zêde kîjan nexweşî derdikevin holê? Nîşaneyên nexweşiyên biharê çi ne? Nexweşiyên alerjîk çi ne? Di biharê de çima zêde dibin? Di mehên biharê de meseleya polenan divê çawa were çareserkirin? Bêhaliya biharê çi ye û mirov divê çawa jê biparêze? Sinûzît çi ye, herî zêde kengî derdikeve holê? Ji bo parastina ji grîp û zatûreyê aşî çiqasî bi kêr tê? Enfeksiyon çi ye? Enfeksiyonên vîral çi ne û nîşaneyên wan çi ne? Têkiliya enfeksiyonan û paqijiyê çi ye? Biharê kêmasiya vîtamînên D û C'yê bandoreke çawa li mirov dike? Biharê xwarin û vexwarina rast çima girîng e? Bersivên van pirsan û agahiyên hîn zêdetir tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerin eziz û hêja, mijara me îro li ser nexweşiyên biharê û enfeksiyonê be. Ger hûn jî dixwazin li ser vî mijarê ji me re gilî gazincan pirsê xwe bipirsin, dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numeraya WhatsAppa me 0506 657 53 62 ez dîsa dubare bikim 0506 657 53 62 hûn dikarin me re mesaj û peyamê xwe bavêjin em jî li ser navê we û mamoste bipirsin. Ger hûn jî hazir û nazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em bêjin dubare hûn bi xêr hatin. Navxêrê de be. Mamoste gava ku demsal diguherin bandorekî çawa li ser laşê mirova çêdibe çima nexweşî zêde dibin di demsal guherîna demsalan de? Erê wexta em bêjin zivistanê derbasê biharê dibe ji xwe li erd jî kar dibe li erd jî jiyan jî nû dibe li laşa bedena însana da jî ev tişt diguhere. Guherin çêdibe. Guherin çêdibin li hormon hormon diqelibin û li însan metabolîzma degiş dibe li em dibên sîstema bağışıklığı ê bi parêz parêzan Parastina pergal. Parastina pergaha ew jî hinek reaksiyon hinek qelibandin çêdibe li bedena li laşa însanê de de zêde tişt çêdibin diguherin. Ev nexweşî jî li va mewsîme de biharê de zêde dibe. Çima zêde dibe? Laşê însana nuh dibe. Yani xwe nuh dike. Ji însan gereke li vê wextê de li ev guhar qelibandin wextê qelibandin wextê guherandin de gerek hinek tişt dîqat bike. Mesela çi dîqat bike? Ev mewsîm wexta nuh dibe li biharê de mesela em bêjin şênayî zêde dibe, bihar zêde dibe, jiyan nû dibe, jiyanekî nû çêdibe ji xwe. Li wê derê em bêjin wexta dar şîn dibin, li polen çêdibin. Şênayî zêde dibe. Ev polen Mesela alerjî çê dike. Ji xwe em ê ser alerjiyê xeber bidin. Biştexilin. Ser alerjiyê bisekinin mamoste. Erê. Bê va alerjiyê de mesela nexweşiyê mîde, mîde û barsaq nexweşî zêde dibe. Ew ê gastrîtê wa, ulserê wa çê dibe. Ev biharê de ewana mesela Xwarin diguhere ji bo wî mamoste? Xwarina meriv diguhere ji bo wî yan jî ji bo çî çê dibe yanî? Yani ev ji daha zêde Em bêjin erd sar hewa sar e. Belê. Ji sarbûnê germbûn diqelibe. Belê. Ev hewa jî etkiyê wa heye. Bandora wî li ser laşê. Bandora wa jî heye. Ev em bêjin germbûna laşê însana adaptasyon em dibên. Ev adaptasyonê ev reaksiyon dide laş. Reaksiyon erê. Evana wexta Em hazir nebin em hereketê neparêzin ji mesela ji cilê xwe, ji xwarinê xwe, ji vexwarinê xwe, ji hereket ev tev muhîm in. Wexta em vana dîqet nekin ev nexweşî însana rehasiz dikin ev ev guherandin rehasiz dikin. Mamosta yani ev guherîna demsalan ne bes ser laşê meriv li ser derûnî jî bandor dike yani psikolojiya meriv jî ew jî ji xwe erê psikolojiya însan ji mesela wexta em bêjin biharê Çê dibe însan ev ruhsal sîstema wî jî ew jî diguhere. Ew jî diguhere. Kêm dibe zêde dibe. Ji xwe mesela wexta Ew girêdayî hormona ye mamoste yan yani ev ya işte ji erdê jî heye. Mesela em bêjin karik berxik wexta çê dibin û xwe herekete wan dikin baz dikin zarok dixwazin herin derva. Ji bo çi ye? Ev hormon zêde dibin. Belê. Lajê însanê de jî ev hormon kêm dibin, zêde dibin. Evana gerek însan işte biparêze xwe. Ji xwarinê xwe jî gerek biparêze. Gerek xwarinekî biqelibe. Mesela wexta serma dibe îştiha însana carna tiştê di dixwaze. Wexta germ dibe însan başka tiştekî dixwaze. Mamosta ew ji bo hewcedariya yanî laş xwe biparêze mesela bi taybetî zivistana meriv zêde nanê bi rûn. dixwaze. Erê. Û havîna jî û zerzevat dilê meriv dixwaze. Rast e, rast e. Yanî ew gorî laşê meriv ew hewcedarî Yani xwestin erê daxwaza ev meriv. ev tiştekî tabiî ye. İnsan û eleqeyê insan û erd ev em dibên bi hev re ye, paralel e. Yani gerek wexta mewsimê de ew kîjan xwarin zêde ye, em gerek wê xwarinê zêde zêde bixwin. Zivistanê hindik in xwarin. Da zêde fêkî zêde ne. Ji bo C vîtamînê em ê ser vî xeber bidin. Çunkî ji bo parastinê ev C vîtamînê pir muhîm e. Wexta bihar çêdibe şênayî zêde dibe. Zebze zêde dibin. Wana gerek em wana wextê wî de em wana bixwin. Belê mam. Mamoste yek jî yanî bi taybetî jî biharê meriv nizane çi xwe ke. Ti hew nêrî hewa tavî ye, roj û geş bûye. Erê. Û nîv saet şûnda jî baran dibare û meriv nizane çi jî xwe ke ev xwekirina kinca cilan jî. Ew jî dibe sedema gelek nexweşiya meriv sedema gelek hilde û biharê. Ew jî muhîm e çunkî em bêjin germbûna laşê însana gerek denge hevsengî hevseng tê de hevsengî hebe. Wexta mesela serma bû gerek însan xwe biparêze. Fakat işte biharê de ev germbûn zêde dikeve zêde dibe. Mesela do ez derketim hinek sar bû min tiştek ser xwe kiribû ez ketim hewalenî vêga pir germ bû. Yani ev germbûn û sarbûn zêde biqelebe însan hinek eciz dibe. Ama gerek însan xwe biparêze gorê hewa ser xwe dikat. Mamoste ew jî ne diyar e deh deqa ji xwe erdnîgariya me jî û yani nav rojek de çar demsal dibe. Rast e erê ev mewsîm Belê hinekî wisa divê me xwe biparêze. Mamoste baş e lê di vê mehan de yani bi taybetî van demsalan de herî zêde kîjan nexweşî çê dibin dertêne holê? Yani biharê de em zêde em ew em zêde zanin alerjî zêde dibin. Bê alerjiya ev min got nexweşiya mîdê zêde dibin. Nexweşiya psîkolojîkê zêde dibin. Ya derûnî. Ê qelbê jî hinek carna ji sermayê serim wexta serim sermayê de. germ belê. Li zivistanê daha zêde dibin çunkî wexta sar dibe damarê însana laşê însana dijdêdine. Ewana wexta mesela damarê qelbê jî bijdêne Wexta qelb însanî siqintî çêdike ji qelbê re. Yeke nexweşiya wan ê dil hebe. Wana gerek sermbûnê de gerek dikat bikin. Ev ya aslında mesela em nav rojê dikî de 24 saetê de jî sîrkadiyen rîtm em dibên latînî. Ev wexta em sibe saet wextê şiyarbûnê wextê roj ta derdikeve ev kortîzolê me zêde ye. Wexta em şiyar bibin, em enerjiyê me bira zêde be ji bo. Wexta mesela em radikevin, wextê rakeftinê melatonîn zêde dibe. Ji bo em sakîn bibin, em razin. Ev sirkadiyen rîtmekî heye. Ev rîtm li mewsîma de jî çêdibe. Biharê de însan enerjiyê we asna zêde ye. Ji bo wî însan dixwaze here derva derva bigere. Ew ritma xirab dibe hinekî. Belê mamoste biharê û xew jî te tiştek gelek balkêş ku Xewa meriv jî van demsala de mamoste diguhere. Çimkî îşte min goya xew ji xwe ew jî li xewê de melatonîn hormonekî me heye ew jî ji bo pir muhîm e. Hem ji bo nexweşiyekî dirêj de hem nexweşiyekî akut em dibên hem akut hem kronîk nexweşiyê de kî pir muhîm e melatonîn jî ew jî xewê de xew jî pir muhîm e. Ji bo vê xewê jî gerek ro Em îşê xwe karê xwe rast bikin ki hereketê xwe, xwarinê xwe eyar bikin. Êvarê zêde gerek însan ew ana karê xwe zêde xwarina xwe êvarê kar neke. Ji bo vî xew jî muhîm e yanî. Mamoste ev nîşaneyên van nexweşên nexweşiyên biharê çi ne? Yanî ku nexweşek hat wan dikarin teşhîse bêjin eva nexweşiyên biharê ne yan jî be tiştekî yanî demkî be derbas be jî. Yanî biharê de min goya ev hewa diguherine ev nexweşiyekî du tişt zêde dibin. Yek alerjî ye yek jî vîral enfeksiyon em dibên. Nexweşiyê vîral enfeksiyon. Û ji ev alerjî çi ye? Alerjî mesela tiştekî ji derva tê ev polen çêdibin. Ev gemarê akarê li malê çêdibin carna ji heywanê pirçê heywana da carna çêdibin hinek jî xwarin û vexwarine tişt em wexta dixwin evana laşê însanê da carna reaksiyonekî zêde dike. Çunkî însan em ev sîstema parastinê me em dibên bağışıklık sistemî, immün sistem. Ev immün sistem ji bo me biparêze Ev zêde bişuxile ev jî tiştekî ne baş e. Alerjî li vê derê çêdibe. Li biharê de çünkü zêde zêde tişt çêdibin. İşte polen zêde dibin, şênayî zêde dibe, xwarin diguherin. Li wê derê de mesela ew ê bunyeya va, genetîka va alerjiyê wa heye malbatê we da, dê û bavê we da alerjî zêde daha zêde. Ev ka Yani bi sedema genetikê jî li ser van. Genetikê de jê erê. Mamoste ev nexweşiyên alerjîk ev na çawa dibêjin yani mayînde ne? Kronîk in yan jî derbas dibin çawa ne? Ev du tişt yani mesela em bêjin reaksiyonê immün sistem aslında du çeşit çar çeşît in ama tîp em dibên tîp yek du do sê çar Tîp reaksiyon heye ama en zêde du çeşît tîp hene. Îmmûnglobulîn G, îmmûnglobulîn E. Ev tiştekî teknîk e. Ev alerjî îmmûnglobulîn E eleqeyê wî heye. Ev çi ye? Mesela normalde ev sîstema me ji derva tiştekî xerîb tê laşê însan a. Însan ev ya ji însanê re baş e ne baş e sîstem ev ya Mêze dike çi ye? Ji min re faydaya wî heye, zirara wî heye, reaksiyon dide. Ev reaksiyon zêde be alerjî çêdibe. Ev alerjî wexta çavê de çêdibin, alerjîk konjuktivît. Ji pozê de çêdibin, alerjîk rînît. Însanekî alerjîk rînît zehf mesela rewşa wa zehf xira dibe. Sîstema wa zehf xira dibe, pir aciz dibin. Wexta mesela bê cigere wa da ev tişt ev reaksiyon çêbibe astim alerjîk bronşît çêdibe. Wexta roviyê de çêbibe alerjîk bağırsak nexweşî çêdibe. Çermê insana çêbibe se urtîker tiştekî nexweşiyek be. Ku derê kîjan sîstemê de ev alerjî çêbibe li vê sîstemê de li vê lokalizasyonê de reaksiyon çêdibe. Ev reaksiyon jî zêde bibe insana aciz dike. Mamostê ji xwe pirsa min e rêzê de min te çend cureyê alerjîk e maşallah te teva got jê min ha bikevine sedemê wan em zêde wan newestîn bira hevalê me stranek bibêjin paşê em ê berdewam bikin. Saet xweş deng li dilê be malê ava hûn her bêjin. Saet xweş. Mamosta navbera te strana çawa ye? Wellahî em guhdarî dikin. Mamosta minekî li ser cureyên Nexweşiyên biharê ser alerjiyê em bisekinin te ya çava kir xeynî divê çend curê alerjî heye mamoste? Yanî alerjî yek alerjîk em got ev îmmûnglobulîn E alerjî heye yek jî em tirkî dibên gıda duyarlılığı ev duyarlılıkî xwarin jî çarna çêdibe evana Sîstema otoîmmün yanê em bêjin ev parastina sîstemê însana carna. Zêde dişuxule ji ji xwe re zirar dide. Yani ev ya jî nexweşiyê romatîzma, nexweşiyê îmmün sîstem jî evana tiştekî di ye. Fakat em en zêde ev alerjî wexta em dibêjin ev alerjîk rînît, alerjîk konjuktivît, ev urtîker em ji ser vana disekinin. Mamoste çareserkirina van çawa dibe? Yanî tên çareserkirinê yan jî em wisa bibêjin? Yanê erê me got hinek ev nexweşî hinek ji genetîkê tê. Belê. Fekat niha em bêjin peyvekî nuh heye dibên niha zêde zêde ew jî niha Çavê me dikişîne ev epigenetik tiştekî epigenetik heye çi ye? Mesela ji dê û bavê me de nexweşiyekî heye ji me de çêdibe feqet em karin 75% em viya kontrol bikin. Kontrol aslında em karin bikin. Ev jî çawa em ê bikin? Ev epigenetik em ê çawa degiş bikin? Yani genetikê me 125 em nikarin biguherin. Ew ya sistem ew sekiniye. Fakat em ji xwarinê xwe, vexwarinê xwe, xewa xwe, hereket, stres kontrolî evanan jî epigenetik sistem karin kontrol bikin. Ew jî alerjiyê kontrolê alerjiyê em karin peyda bikin. Mesela tiştekî peyvekî metîlasyon sistemî heye. Çi ye ev ya metîlasyon? Nav hucreyê me de metabolîzma me de ev yani immün sistem rast bişuxule. Ev immün sistem wexta neşuxule em zêde zêde em nexweşiyê înfeksiyonê zêde insan çêdibe. İşte ev viral înfeksiyon, bakteriyel înfeksiyon demekî dirêj da ev nexweşiyekî kronîk Ev kanser jî eleqê wî îmmün sîsteme heye. Ji ew jî eleqê wî heye. Wexta kêm bişuxule ev ev nexweşî zêde dibe. Ê wexta zêde bişuxule alerjî çêdibe. Em ê çawa pekî dengê wî Hevsengî çêbe. Erê ev ji bo dengê dengê vê sîstema ev gerek ev metîlasyon sîstemê me Ev çawa dişuxile? Mesela B vîtamînî, B1 vîtamînî, B6, B12 vîtamînî, B9 vîtamînî, ev folîk asîd gerek dengê wî bes bin. Belê. Ondan sonra C vitamini insana, çinko, magnezyum, D vitamini. D vitamini pir muhim e. D vitamini immün modülatör em dibên. Immün modülatör çi ye? Wexta ev immün sistem sistema parastinê zêde bişuxile ev jî zirar e, kêm bişuxile ev jî zirar e. Ev D vitamini en zêde muhim D vitamini ye. Belê dibê ne zêde be ne kêm be hevsengîk li wir de jî hebe. D vîtamînî gerek zivistanê D vîtamînî tune ye çünkü tav tune ye. Tav tune ye. D vîtamînî ji tavê aktîf dibe. Ji xwe xwarin vexwarin de jî gelek kêm bûye mixabin. Ma eynî eynî wisa ye çünkü mesela ev heywanê roj dibînin Tune ye. Tavê dibînin tune ye. Ji wan heywanê de ev xwarin gerek em jî gelek kêm. Erê ev tiştê xwarinê zerzevat be, zerzevat be, erê fêkî de ewana gerek em bixwin. Ew xwarin gerek cigera însanê, cigera reş de, kulçikê însan, çermê însanê de aktîf dibe ev D vîtamînî. En zêde en en dawiyê de tavê em dibînin ev D vîtamînî aktîf dibe. Ê şimdi tav Ev tavê alerjiya tavê jî tiştekî Belê ew jî tiştekî balkêş e mamoste. Ew jî tiştekî ye. Tiştekî dî ye. D vîtamînê gerek însan D vîtamînê xwe zêdetirê 50 bike. Belê. Wexta me jimart laboratuvarê gerek zêdeyê 50 bibe ki ev Hevsengî çêbe. Sistemê parastinê rast bişuxile. Em muhîm D vîtamînê ye. Ev vîtamînê dî jî işte me goya B vîtamînê kompleksî, çînko pir muhîm e, magnezyum pir muhîm e, B vîtamînê kompleksî pir muhîm e. Evana jî gerek em bira însan laşê însanê de gerek bes bibe ki ev sîstema parastinê rast bişuxile. Belê. Mamoste hey cara baharan meriv ku difikire ev nexweşiyên polen gelek însanan de ev heye û û em dibînin jî gele ciya jî û gele nav kesa de dibê me re ev nexwe alerjiya polen heye. Erê. Ez dixwazim ne jî li ser vî bisenim ev nexweşiya polen nexweşikî çawa ye ev çima her sal dertê û meriv nikare vî bi temamî çareser bike. Erê. Niha polen wexta dar jiyana we biharê de jiyanekî nû çêdibe ev polen çi ye toxim e. Ev polen çêdibin kî ew ewana ji. Em bêjin bayê ev polen bela dibin. Bireşin û tovên teze çêbin. Erê ta ev ev sîstemekî jiyan e. Ev polen carna 100 kîlometre 140 kîlometre bayê diçe derdora xwe. Erê diweşin. Ev polen Ev ev giraniya wî pir hûr in. Wexta em nefes distênin tê pozê me, tê diçe cîgera me, tê hundirê me. Ev wexta ev polen însan ev sîstema alerjî binyeyê wan genetîka wan de alerjîk heye. Ew polen wexta işte wexta çavê de, pozê însanê de, cigera însanê de, çermê însanê de ev alerjî çêdike. Mamoste eva yani çareserkirina wan çawa ye? Bi derman çareser dibin yan jî xwe çawa biparêzin ku vî nexweşî nexweşiya wî hebe û yani mer dikare vî nexweşî jî xilas bike mesela ku bi nojdariyê. Yanê em bêjin wexta em ev alerjî çêdibe ev akut wextê kêm de em Antîhîstamînîk em dibên hîstamîn antîhîstamînîk derman henin em wana didin. Kortîzon carna em didin. Lokal sprey, damlê çava û hinek heb û carna jî derzî em didin. Evana Eger alerjî wî zêde se carna damarê de îlaç însan dikin. Ev carna hinek însan alerjiyê pir zêde dibe. Ev anafilaksî em dibên tiştekî giran e, nexweşiyek giran e. Ev jî çêdibe. Ev polen gerek însan xwe biparêzin. Evana derva yani dernekevin işte maske falan heta ciyekî de ev çêdibe. Biparêze. Her ciyekî Ama em hundirê xwe de em çawa dikin? Xaskî de min got. Sîstema xwe gerek em aslında biparêzin. Ev jî çi ye? Yani tiştekî ji me re nayên xwarinê vexwarinê em wêya tesbît bikin. Her kes farklî farklî. Mesela hinek alerjiyê van ji baxliyê şîr e. Hinek ji hêk e baxliyê wî. Hinek mesela em bêjin soya, fasulyesê evanan zêde ev in. Ev xwarin û vexwarina alerjî heye se evana tespît bikin. Ji bo vana jî mesela em testê çerma heye. Prik testê em dibêjin. Hinek moleküler testekî nuh derketine Alex testî falan evana alerjî îmmunolojî teşhîsa wî. Erê teşhîs dikin kîjan xwarin, kîjan madde, kîjan derva Çi çi tê alerjiya te çi ye vana tespît bikin ji wan re dûr bikevin. Ji pekê hundirê xwe de em çawa dikin? Bi goya parastinê sîstemê xwe em gerek rast bikin. Ev jî ji vîtamîn û mîneralê xwe gerek hevseriyê em bikin. Carna jî tiştekî tabîî heye. Ez dixwazim ser wan jî biştexim. Xwarin û vexwarinê hinek xwarinê me jî baharatan da, xwarin da tiştekî em dibên flavonoîd, polîfenol. Nav wana da jî ev sîstema parastinê rast dikin tişt henin. Mesela kuersitîn tiştekî pir muhîm e. Nav çi de heye? Nav pîvazê de heye. Pîvaz. Erê ji xwe kurd û zaza. Em gelek pîvaza hez dikin. Erê nav pîvaza de heye, nav sêv sêv de heye, nav sîr de, brokoliyê de ev kuersitîn madeyekî kuersitîn heye. Însan karin ev kuersitîn Eczaxanê de heb jî heye. Ez dikarim bi wî jî bi. Ji wî jî jî. Aslında en başî wî ew e. Em bêjin ev reşreşk yaxê rûnê reşreşk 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 ji xwe her tiştî re faydeyê wî pir zêde ye. Ev ji bo alerjiyê de jî reşreşk pir zêde ye. Ev kurkumîn dibêjin zerdeçal. Nav nav zerdeçal de kurkumîn heye ev jî pir muhîm e. Dawiyê wî çaya şîn de Em dibên EGCG madeyekî heye, epigallokateşîn navê wî latînî, ew jî ji bo sîstema parastinê hem ji bo alerjîkê hem ji bo em bêjin parastinê rast bike ew jî çaya şînê da. Ev zêde zêde mesela em bêjin resveratrol heye, ev madê tabîî ji şînayê da, ji xwarin da, vexwarin de jî heye. Gerek Em tiştê tabiî bixwin û tiştê zêde jî nexwin. Ev em bêjin tiştê hazir zaroka da alerjî pir zêde bûye. Çima zêde bûye alerjî zarokê da? Zarok. Mamosta him zaroka da mixabin him jî kal pîra da ev zêdetir dibe. Zêdetir dibe. Tabii ev sedema wan çi ye mamosta? Mesela zarokan da çima alerjî zêde bû? Em bêjin sad xwarin û vexwarin û Aslında em bêjin mesela zêde paqijbûn ne rind e. Ne baş e. Belê. Yanê paq mesela derva gerek em mîkrobê yanê wexta zarok çêbû ji gerek tebîatê de ew ê doğal mîkrob gerek temasa wa çêbibe. Ji erdê temas bûn sîstema we ya parastinê ev îmmûn sîstem wexta wana nas dike berê reaksiyonekî kêm dide hem xwarinê de hem jî temasê de ev sîstema wa ji wan nas dike. Eger zêde zêde paqij bibe dê û bav ev ne baş tiştekî baş e. Gerek hinek jî mîkroba bistênin. Gerek hinek jî mîkroba temas bikin. Yani sterilizasyon jî zêdebûnê sterilizasyonê. Ji bo pergala parastinê wana nas bike gorî wî ber xwe bide em wisa bêjin. Erê yani çünkü jiyan wexta zêde bû ew ê tiştekî zor ew ê bibînin. Ew ê wana karşılaşmış Îro nebe sibê. Ê işte Belê îro nebe sibê wana hemberî hev. Zû eger wana bibîne nas bike vücudê insana ew baş e. Ev immün sistem çuqa zû vana nas bike ev parast sistema parastinê immün sistem daha rast dixebite. Ev sterilizasyon ji koronayê de însana pir zêde eciz kir. Psikolojîka însana jî zêde zêde xira kir. Yanî rast e paqijbûn baş e, ji dînê me de jî paqijbûn baş e. Feqet zêdeyê her tiştî zirar e. Ev paqijbûn wexta nexweşî bû ji xwe obsesyon çêdibe. Obsesyon, OKB, obsesîf kompulsîf nexweşî çêdibin. Ev jî tiştekî ruhsal psîkolojîk Tişt e. Em bêjin îşte bira zarokê me nexweş nekevin, bira mîkrop nestênin, bira qirêj nebin, bira nexweş nekevin ev jî ne tiştekî baş e. Mamosta bingehiya aşiye jî ne ew e? Ê aşiyê ji xwe aşiyê em dibin çi ye? Mîkrop kêm dikin, kêm dikin, kêm dikin mîkrop tiştekî mîkrop parçeyekî mîkrop zerk dikin. Belê ji bo ku ew pergala parastinê wî nas bike û gorê wî antîkora îdî her çi be wî ana. Antîkor çê bibe ya nas bike ya leşkerê însana eskerê însana em leukosit dibin îmmûnglobulîn dibin bira wana kar bike ya nas bike ku wexta zêde hat bira karşiyê wî biparêzin. Mamosta ji xwe tiştê ku meriv nizanbe tiştê ku meriv nas neke herî zêde meriv ji wan ditirse. Rast e rast e. Yani ew pergala parastinê jî xwe wisa ava kiriye. Rast e rast e. Dibê ez ê pêşiyê nas bikim paşê bizanibim wekî şûnda rehet be. Lê belê pêşiyê nasîm. Mamosta bi taybetî van guherina demsala de Ew parastina pergala mirov çima zêde hesas dibe, zêdetir hesas dibe? Yanê min got vê vê wextê de işte xwe mesela ev nexweşiyê de genel olarak ev hem alerjiyê de hem îmmün sistemê de sistema parastin denge wa xirabûn jî hinek jî mesela laşê însana tembel bûye. Em hereket nakin, em xwarin zêde zêde dixwin ev hundirê me de sistemê me Mesela em bêjin îmmün sîstem ez ez jî pirsekî te re bêjim. Ev em dibên ya ev parastina sîstemê. Îmmünglobulîn ev en zêde ku derê me de heye texmîn bike mesela. Mamoste ya ku zanebûna ez zanim û çok lingê merfa da gelek zêde ye. Yani niha em bêjin roviyê me de ev em dibên mîkrobiyota. Flora dibên. Belê. Barsak florasî ev roviyê florayê roviyê mîkrobiyota pir pir muhîm e. Ev sîstema parastina en zêde en muhîmê wî roviyê de ye. Bibore mamosta min xelat. Xwînê de jî heye. Lê em bêjin lenf bezî de de ev îmmunglobulîn leukosit hene ema en zêde parastin sîstema me mîkrobiyota sîstemî de heye. Ev jî Ji çi xira dibe? Zêde xwarinê û stresê û hereket em wexta hereket nekin ev sîstem kêm dibe. Denga wê Yanî tenduristiya em bêjin hûr roviya em wisa bêjin bandorê gelek tişta dike. En ewilî sîstem gerek roviyê însana baş bişixule. Ji bo wî jî qebizbûn ne baş e. Ji bo wî şîşmanbûn, obezîte, kîlo qelavbûn Tiştekî ne baş e. Însan hereket bike çiqa însan îhtiyacê wî ye heye oqa xwarin bixwe. Zêde xwarin xwarin en her tiştî nexweşiyekî her her zêde nexweşî da kar dike. Lê îmmün sîstemê de jî alerjiyê de jî ev qelawbûn tiştek problem çêdibe. Te got îxtiyara de jî ev alerjî zêde bûna. Çima em bêjin ev sîstem wexta emrê însana zêde bû. Tembel dibe, kêm dişuxile, bağışıklık însana de ev parastin sîstemê wî jî kêm dibe, gerek wî jî destek bikin. Belê mamoste mala we ava em zêde we newestin bira hevalê me stranek bibêjin paşê em îsa dewam bikin. Saeta we xweş. Sax bî Xwedê ji razî be. Ev dilê min tim bi kulî xwe berdana bavî dilî min got carek were gulî. Gelek spas dikim dest û dilê we sax be mala we ava. Mamoste li ser van alerjiya hinek hinek gelek zêdetir ewna hesas in gelek dibê zêdetir ewna û baldar bin ew nexweşê kronîk. Erê. Yanî ew ji bo van nexweşiyên biharê dibê xwe çawa biparêzin, ji bo wan tu çi pêşniyar dikî mamoste? Ya min got işte ev mesela ji xwarin û vexwarinin kîjan çêbû ji wan re xwe biparêzin yek. Wexta ev biharê de ev mirovekî ev hesasiyetê wan heye ew wana gerek wexta derketin derve bira îlacê wan heye bira îlacê xwe bistênin. Özellikle biharê de îlacê xwe bira dîqat bikin û sîsteme ji bo ev vîtamîn mîneralê xwe bira kêmbûna wî hebe bira gerek wana tije bike. Başka jî yani carna însan çi bike bira bike ev sîstem Ew nexweşî tê lê diqelibe. Diqelibe. İşte ew jî doktor mesela çi didin îlacê xwe gerek tim gerek van de Hinek sîstemek ji nû jî derketiye, em bêjin îmmunsensitîzasyon. Tegoya aşiyê de hinek tişt didin bira nas bike ji gorê ev sîstema parastinê xwe kar bike. Ev kîjan madê eleqeyê wî alerjî çêdike evana didin însana ev alerjî îmmunolojî doktorî jî heye ewan jî teknîkekî nû heye cuda çêbûye ew jî parastin rast dike. İnşallah ew pêş ve here mamoste û bi rast bi taybetî jî gelek zehmet dibe ez dixwazim bêjim bandora wan maske rûpoş an jî em bêjin û dine ber devê xwe bi taybetî jî biharê. Mamoste wa me xwe diparêze an na yan jî zirara wî heye an na? Yani niha em bêjin ev maske rast e derva mesela mîkrop jî vîrus jî wexta polen madeyek derva were diparêze. Erê heta ciyekî de baş e. Feqet mesela laşê însana îhtiyacê wî mesela oksîjen îhtiyaca wî heye. Wexta maske zêde zêde ne hewcî be eger em taxmiş bikin ev jî. Oksîjenê kêm bike ev jî ne baş e, tiştekî ne baş e. Wextê gerek dike însan maske li xwe ke ew jî diparêze. Belê mamoste. Mamoste ne jî derbasê ew bêhaliya biharê. Belê. Belê ew çima çê dibe, sedemê wî çi ye, bêhaliya biharê ew tiştekî çawa ye? Aslında ev sîstem, ev nexweşiya enfeksiyonê, ê mîkrobe, ê vîral, nexweşiya alerjî, ev ev nexweşî dê ev tev eleqeyê wa bi hev re hene. Me goya li biharê de işte em dibên Newrozê de jiyan nûh dibe, erd nûh dibe. Mirov jî nûh dibe. Mirov jî nûh mirov jî nûh dibe, xwarin jî nûh dibe. Ev wexta tiştekî mesela wextê heywan yan jî însan zê dide mesela doğum em dibên doğum süreci de zêde dibe. Ev tiştekî mesela em bêjin hinek zor derbas dibe. Belê hinek hêsan. Piştê ev zêbûn zêdebûnê ferahî ye. Ev biharê de jî jiyan nûh dibe ya. Hinek em dibên Dibe wek sancuyê zayînê mamosta wisa dibêje. Sancuyê zayînê ye. Vê zêdê de ev halsiziya însana dibê xwe biparêze. Ev sînyalekî însan e. Însan gorê xwe jî îşte min goya vîtamînê xwe, mîneralê xwe, xwarinê xwe û hereketê xwe û xwarina xwe û xewa xwe rast bistîne û xwe eer bike. Mamoste te got û di biharê de bi taybetî jî sinûzît zêdetir. Ev sinûzît tiştekî çawa ye, çima zêde wan demsala de çêdibe û sedemê wî çi ye? Niha tabî ev zêde. Tiştekî alerjîk e yan jî nexweşî ye? Şimdi niha sinüzit du çeşît e. Yek ji alerjîk çêdibe ev wexta alerjî pozê însana de çêdibe ev mesela em bêjin çend çend heb sinüzê me heye. Li li vê derê heye, li van dera heye, li paşê pozê însana de heye. Ev sinüzit mîkrobekî li qirka însan ya jî pozê însana were li hundirê wî de Li wê derê ka cî bimîne em bêjin em pozê xwe bêvlê xwe neşoyin. Li wê derê bisekine û îşk bibe li wê derê însan kar mesela sekresyon em dibên avê hindik vexwe ev li wê derê bimîne ev mîkrob li wê derê sinüzît çêdike. Ev sinüzît em bêjin rojekî heftiyekî bibe akut sinüzît e. Ji bo vî jî mesela gerek Eger mîkrob eger bakteriyel be gerek îltihab kurtucu antîbiyotîk bikin ji bo wî herin doktorekî bira ew gerek mêze kin. Kulak burun boğaz ya dahiliye zarok be nexweşiyê zarok pisporê zarok gerek mêze ke îltihab îltihabê wî heye se gerek îlaç bistêne antîbiyotîk. Eger vîral e se Ev ya destek tedaviyê wî destek e. Çi ye? Îşte me got îşte vîtamînê wî, xwarin û vexwarinê xwe û ewana duzen duzenlemiş bikin. Ama alerjîk jî carna çê dibe. Ev alerjîk jî tiştekî ferqlî ye. Ew li wê derê jî ev antîhîstamînîk, ev kortîzon carna, ev lokal yanî ew sîstemîk şikayetê wî gorê nexweşiya wî gorê Tiştê wî gerek îlacê xwe jî bistênin. Mamoste bi sinüzitê grîp û zaturiye jî mixabin di van deman de zêde dibe û ji bo van Niha ev mîkrob wexta ku derê cî li wê derê ciyê xwe zêde bibe ev mîkrob aslında her derê me mîkrob e. Li çermê me de jî mîkrob heye, li çavê me de jî, li bêvilê me de jî, li roviyê me de. Mesela roviyê me de Nêzîkî deh trilyon û sed trilyon arê wî de mîkrop hene. Ev mîkrop zêde zêde bûnê wî dostê me ye aslında. Hinek kêmê wî jî nexweşî çêdikin, patojen in. Li ev mîkrop carna li hundirê me mesela em bêjin ketin li pozê me ketin ve ev sîstema me yê parastinê ev îmmün sîstem zeîf bibe ev wexta Diçe ji cêr xwar dibe ya bronşît yan jî zêde bibe dibe zatûre. Ev zatûre nexweşiyekî giran e tabî. Berê ev sîstema tibbê zêde niha pêş ve çûye ev nexweşiya zatûre ne tiştekî tehlike ye. Berê însan ji nexweşiyê zatûrê pir dimirî. Yani vêga ama îlaç zêde bûn, însan hişyar bûn, însan mîneralê xwe, vîtamînê xwe, D vîtamînî li vê derê jî pir muhîm e. Însan xwarina xwe, vexwarina xwe dîqet bike. Ev zatûrye daha zêde zirar nade, kêm zirar dide. Em ev zatûrê jî gerek em mesela însan xwe çawa biparêze? Ev yek rîslîn e. Em bêjin şekirê we heye, KOAH, Kronik Obstruktif Akciğer Hastalığı ev nexweşê mezin îxtiyar. Ev kanser nexweşiyê kanser evana îmmün sistemê wan problem heye. Evana gerek aşiyê wa heye, zatûre aşiyê wa heye. Ev işte meha Ekîmê de, meha Kasimê de gerek Payîzê. Payîzê de bi taybetî payîz payîzê de gerek aşiya zatûrê bikin. Ev ê rîslî. Ev ê zarokê de jî alerjiyê wan hane carna wan ji wan re jî em tawsiye dikin. Ev aşî diparêze. Ew ê dijî tiştê tabiî, tiştê şênayî, tiştê vîtamîn gerek em zêde zêde xwe bixwin, vexwin, bixwin û vexwin. Em gerek C vîtamînê me em gerek destek bikin. Evan jî ji bo parastinê baş e. Ew jî muhîm e. Mamosteyê ku alerjiyê wan hebe û neçin ez çawa bêjim yanî alerjî dibe sedemê nexweşiyên giran yan jî zêdetir giran dibin an Rast e niha mesela ev alerjîk zaroktayî zarokatiye mesela alerjîk bronşît dibe astim. Wexta astim zêde dibe ev astim mesela oksijen nayê laşê însan e. Wexta oksijen kêm dibe Sîstema însana teva xira dibe. Mêjiyê însana zî kêm dişuxile, dilê însana jî û sîstema însana jî kêm dixwe. Û dil kêm bişuxile û lebatê din giş. Ji bo wî oksîjen pir muhîm e. Ji bo wî em gerek wexta em ku derê em dişuxilin gerek em hewa bistênin, oksîjenê wî û hewayê xwe paqij bikin, ciyekî em dişuxilin Hewa ev ewana jî gerek em oksîjenê wî, oksîjenasyonê wî baş bikin ki û yek vê derê aslında me got ev oksîjen oksîjen çawa tê hundirê însana ji nefesê tê. Nefes jî em zêde Ev toplum olarak em nika nizanin nefes Çawa bên hildin, bên bidin nefes û Nefes jî pir muhîm e. Gerek em nefes jî hîn bibin, nefesê xwe jî kar bikin. Dayîn standin, çawa meriv nefes hilde, çawa. Nefes çawa ev ji bo mesela hûn spîker in. Spîker jî nefesê diyaframê. Erê nefesê diyaframê Pir nefesekî muhîm e. Yanî ji bo laşê însana em bêjin parasempatîk sinir sistemî heye. Ev parasempatîk sinir sistemî ji bo bağışıklığı, ji bo sîstema îmmunîteyê, ji bo sîstema roviyê însana, ji bo dilê însana ev dengê wî dike. Ev jî em çawa ev ev ya aktîf bikin ji diyafram nefesî. Wexta diyafram nefesî dike însan sakîn dibe, Însan stresê însan kêm kêm dibe, roviyê însana baş dişuxile, dilê însana baş dişuxile. Belê, ew bar hinekî ser radibe mamoste dilê. Erê, ev jî hem ji bo oksîjenê baş e, hem jî ji bo diyafram parasempatik sinir sistemê baş e. Ev jî muhîm e. Ev te got alerjîk karê kronîk nexweşî dikin mi? Erê dikin. Ev yek astimê wa heye. Malesef nexweşiyê qelbê jî ê dila jî ji wan çêdibe. Eger karê xwe nekin, xwe neparêzin nexweşiyê din jî zêde ji wan çêdibe. Belê mamoste. Mamoste em pirsa xwe yê dawî bêjin li ser vî nexweşiyên biharê de. Kêmasiya vîtamîna û bandora van alerjiye. Em ê ji ser wî biaxivin paşê em ê derbasê enfeksiyonê bin mamoste. Erê. Kerem kin. Niha ev me got D vîtamînî en muhîm îmmün modulatler sîstema parastinê kar dike. D vîtamînî gerek zivistanê gerek her kes ji zaroktayî hetanî îxtiyarî dengê wî Rast îhtiyacê wî çiqa ye, însanê îhtiyacê çiqa ye D vîtamînê xwe gerek bixwin. Û em bêjin însanekî para sîstema wî ya parastinê de, alerjiyê de, baş îmmün sîstem de problem heye, çînko, C vîtamînê, magnezyum, B vîtamînê kompleksî ev B, B1 û B6, B9 folîk asît em dibên, B12 em dibên B12 ewana Gerek em têr bibe. Ewana jî gerek bixwin. Ewana carna em tiştê tabîî em nikarin bixwin. Ji bo wî gerek vê wextê de em evana em destek bixwin. Herin yan ji doktorekî yan jî ji eczexaneyekî destek bigirin evana vîtamîn mîneralê xwe. Bin bandorê de bira pêşî mamoste herin binêrin. Binêrin. Belê paşê. Carna xwînê de evana tişt nayê xuya. Destek jî em gerek multivîtamînekî însan zivistanê her kes karin vexwin. Belê mamoste. Îşa ez wa bêjim mamoste biharê zêdetir ev enfeksiyon dertê. Erê. Yani bi taybetî ev van guherina demsa zêdetir dibe. Erê. Û enfeksiyon çi ye çima biharê û zêde dibe? Niha enfeksiyon ev mîkrop heye. Me got derdorê me mîkrob in. Yani ev teorî teoriyekî mezin e. Divê berê mîkrob hebûn însan hatin ciyê wan yani îşxal kir. Erê vê dinyayê de mîkrob pir pir zêde ne. Ji laşê însanê de mesela em bêjin 10 trilyon û 100 trilyon arê we de mîkrob heye laşê her yek însanê de. Hinek mîkrob patojen in, zirar didin, nexweşî çêdikin. Hinek mîkrob dostê me ye, ji me diparêzin. Yani her mîkrob ne xerab e. Ji bo wî min got, min got işte zarok çiqas zêde ji tebîatê ji nas bikin baş e. Ev mîkrob wexta li dikevin hundirê însanê de her tim nexweşî çênakin. Ê kî de nexweşî çêdikin evêk Îmmün sîstema we, sîstema parastin em tên digerin digerin doş dibin tên eynî ciyê de. Sîstema parastin eger ne baş e ew mîkrob li wê derê çi dike? Nexweşî çê dike. Zêde dibe li wê derê işte înflamasyona dibên çê dike. Înflamasyon çi ye? Şewat e. Êş e. Êş e, şewat e. Çi dibe wexta înfeksiyon çê dibe ji mîkrobê? Ev viral çê dibe? Viral, viral mesela daha em dibin grîp dibin, zekemê dibin, tamam mı? Em dibin evana ew jî enfeksiyon e. Bakterî jî enfeksiyon e, parazît jî enfeksiyon çê dibin. Evna cureyê enfeksiyon ne mamosta? Erê, cureyê enfeksiyon e. İşte mantar jî enfeksiyon e. Mantar, işte viral enfeksiyon, bakteriyel enfeksiyon, ev parazîter enfeksiyon, evan tev enfeksiyon e. Enfeksiyon Her kes wexta zêde bû belirtiyê van çê dike. Eger agir çê bû işte gorê mesela li qirika însanan de zê bû faranjît çê dike. Li cigerê de li wê derê kar dike bronşît û zatûrye çê dibe. Wexta barsaxê roviyê însanan de çê dibe em dibin gastroenterit navê însanan diçin medeyê dikeve û divedirêşin. Erê ew jî enfeksiyon e. Evana Tabii ki insan mesela mesela em seyahat dikin. İnsan diçin heremekî di yan jî ülke yani em bêjin dûr yan jî nêzik xwarin û vexwarin jî degiş dibin ew jî carna înfeksiyon dikin. Em flora degiş dibe, xira dibe. Em bêjin hinek insan Ez Entabê rûdinim. Li Îzmîrê, Îstanbulê, Egeyê, Karadenizê tên ji bo gerandin, ji bo seyahetê tên Entabê, Urfayê, Diyarbekir. Xwarina wan ji wan eciz dike çünkü flora de dibe. Germbûnê de mîkrob daha zêde dibin. Sarbûnê de mîkrob kêm dibin. Ev guherandinê de ev mîkrob daha zêde dibin. Biharê de ji bo vî de enfeksiyon jî zêde dibin. Belê mamosta saeta we xweş bira hevalê me stranek jî bibêjim mamosta pirsê em berdewam bikin. Kerem kin. Saet xweş deng li dinê be malê ava be kekê min. Saet xweş. Sax bin. Mamoste di biharê de herî zêde û kîjan enfeksiyon derdin? Ji xwe enfeksiyon her meh jî derdê lê belê bi taybetî biharê de kîjan enfeksiyon zêde dibin? Me got ev nexweşiya wîral, ev înfluenza, rînovîrus, adenovîrus evana zêde zêde dibin. Grîp dibin, zekemê nezle em dibin tirkî. İşte korona jî aslında nêzikê van nexweşî vîral e. Wexta vîral çê dibe ev sîstema parastinê hinek zayîf dibe. Wexta zayîf dibe ev mîkrobê ew ê din. Ev ê bakterî em dibên. Ev giran nexweşiyê giran çêdikin. İşte streptokok heye, ev pneumokok heye vana ewana jî ser van grîba daha daha zêde dibe. Vê wextê de ev ê nexweşiyê wan kronîk heye. Mesela şekirê wan heye, ev ê alerjiyê wan heye, astimê wan heye, ev nexweşiyê kanserê ev ev nexweşî gerek xwe biparêzin. Çawa biparêzin? Yekê mesela yekek nexweş dibe temasê van gerek xwe dîqat bikin. Wextan çûn ciyekî hatin destê xwe zêde abartî ne ema destê xwe bi sabûnê bila bişûn mamoste. Bi sabûnê bes e. Ne antîseptîk ez dibim ne hewciye yani antîseptîk bişûn ama ji sabûnê destê xwe şuştin bes e. Wexta mesela yek nexweşiya wî giran heye, ziyaret û çûn û hatin heye, gerek maske li wê derê de muhîm e. Evanan jî gerek xwe biparêzin. Ji vê wextê de biharê de ev wîrus zêde dibin. Ji bo wî jî ev nexweşî zêde dibe. Mamoste ez bawer im nav gel de û nexweşiya enfeksiyonê zêde yan zêde nizanin yan zêde girîngiyê nanê. Lê belê Bi taybetî jî nexweşikî gelek hesas e ev enfeksiyon. Yanî heya ku derê diçe ev nexweşî? Ya niha mesela em bêjin hinek însan tên nexweşiya enfeksiyon zêde dibin em dibên sepsîs. Septîsemî ev mîkrob dikeve laşê însana xwînê însana digere ev organê wî gulçikê wan, qelbê wan, cigera wan xira dike. Multî organ yetmezlî em dibên em dibin yoğun bakimê de Eger nexweşiyekî binê wî de ev kanser heye, şekirê wî ya îhtiyar dibin, evana zêde zêde dibe. Niha em bêjin li dinyayê de berê viya mesela em niha en zêde însan ji çi dimirin? Nexweşiya kanser û qelb berê viya 50 sal 100 sal berê en zêde sebeba mirin Yek înfeksiyon bû. Ê ji niha li wextê me de ev niha îro dinyayê de ev îltihab ji bo îltihabê îlac derketin antîbiyotîk em dibin. Ev mucizeyekî tiştekî mucize ye yani ev penîsîlîn derket berê viya nêzîkê sed sal berê ev penîsîlîn û antîbiyotîk derketin jiyana însan aslında kolay bû. Ev teknîkên tibê ev zêde diçin paş ve diçe. Ev jî pêş ve diçe. Ev yani gelek jiyanê de insana da faydeyê wî heye. Carna jî handikap em dibên tiştekî yani ji kolaybûn çê dibe însan ev heyat baş dibe ama carna jî însan tembel dibe ji însan da yani etkiyê wan jî heye. Gerek însan teknolojî û modernîte eleqeyê wî ewana gerek tenduristî bi hev re mamoste bi hevsengî jî hebe. Em bêjin tiştê berê jî xwarin û vexwarin û ehlaq ev tişt jî ji berê daha baştir bû. Fakat modernîte zêde bû îmkana însana ji bo tenduristî jî ev îmkanê me jî baş baş kir. Ev jî muhîm e. Mamoste ger ku meriv dicemidîne meriv nexweşî dikeve û cemidandin ve enfeksiyon herdek heman tişt e yan jî ku hate ceva hûn dibêjin xwe te xwe cemidandiye û derman heye yan jî hûn dibêjin enfeksiyon e navbera wan de çi ferq û cudatî heye? Yani ji wexta cem hewa dicemide Belê. laşê însanan de em bêjin germbûna însan heye em bêjin çend 36 point 5 35 5 û nîv. Belê. 37 zêdetir zêde dibê bila wisa be ya baştir ew e. 37 zêdetir gerek nebe. Belê. Ê ama 36 kêmtir jî gerek nebe. Çima? Wexta serm bûn serma bû însan eger hereket neke gorê wî sermayê hereket neke sîstema însana zayîf dibe. Ev parastin sîstema parastin jî zayîf dibe. Dilê însana jî zayîf dibe. Mesela em bêjin en zêde Krîzê dila, kalp krîzî em dibên. Sermayê de daha zêde çêdibe. Çima? Sermayê de însan, vücudê laşê însan ya tepkî dide. Fakat mesela em bêjin işte em ê ne derkevin sermayê de. Serm derkev derke yani serma jî ji însan re baş e. Her mewsî, her mewsîm wexta germ bûn em ê gorê germê em ê hereket bikin. Em ê xwe em ê xwe gorê wî hereket bikin. Wexta ser serma bû Gorî sermayê. Gorê serma ama em ê ji sermayê jî netirsin. Aslında wexta mesela em bêjin serma serm sermabûn yani xaskî dinê me diyafram nefesiya diyaframa got min got parasempatik sinir sistemi. Mesela parasempatik sinir sistemi pir mühim tiştekî mühim e. Çawa em ê ya hereket bikin yani aktif bikin wexta me serê xwe şuşt Piştê mesela ava germ em serê xwe dişon. Wexta xelasbûnê da ava cem ava cemidî ava ser em xwe bişoyin ev sîstema me immün sistem hereket dike. Li wê derê da cemidandin baş ama ama yani em dibên çi demeke kin da yani demeke kin da. Belê demeke kin. Peyvekî hebû nayê bîra min niha. Li wê derê da Cemidandin hinek cemidandin baş e ama wexta hewa serma bibe em xwe neparêzin ew sermabûn însana parastinê sîstema parastinê kêm dike însan nexweş dikeve. Mamosta ji bo enfeksiyonê yanî çi nojdarî çêdibe hûn? En ewilî min got D vîtamînî û C vîtamînî. Ji xwe wexta zimistanê dikan dikin portekalê, leymunê, mandalîna tiştê C vîtamînî zêde dibe dilê însanê jî ji wan dixwaze. Li C vîtamînî kîjan xwarin û vexwarinê da zêde ye em karin wana bixwin. Û ji bo em îmmün sîstem bi dengeyê wan rast bikin Tiştê şênayî da min got min behsa wî kir. İşte kuersetin heye, resveratrol heye, kuet kurkumîn heye. Tiştê baharatê da, tiştê şênayî, tiştê fêkî gerek em vana zêde bixwin. Goşt gerek heftê carekî du cara em bixwin. Zêde goşt xwarin jî hem ji boy kolesterolê ne baş e, hem ji boy kîloyê Qelawbûnê ne baş e hem jî bo îmmûn sîstemê. Û sîstem em bêjin xwarinê da vexwarinê da karbonhîdrat tiştê nan û hevîr. Belê. Tiştê bi hevîr tên çêkirin tiştê nayî. Tiştê şekir zêde bixwin ew jî qelawbûn çêdike baş îmmûn sîstemê însana xira dike ji bo parastinê ne baş e. Evana jî gerek em dîqet bikin. Mamoste em werin bikaranîna antîbiyotîka. Erê. Yanî mixabin Ku yek nexweş dikeve û antîbiyotîk dixê pê jî wek şekir û dine hev. Erê. Yani ji bo van bikaranîna van yek jî bandora wî li ser enfeksiyonê çi ye çawa ye? Niha min goya berê viya sed sal berê heta hîn sed sal berê berê viya 200 sal hezar sal belê ev salxin em dibêjin. Min. Zêde zêde însan mesela Şewb. Şew erê. Belê şewb. Şewb. Şewb hezar 100,000 însana milyona însana em em bêjin dikuj hate kuştin yani em bêjin ev salgın çêdibû heta şewb çêdibûn ev antîbiyotik çêbû ev dewrîmekî tenduristî bû ev antîbiyotik ji me re tabi wextakî lazim bûn em vexwin tiştekî pir baş e fakat antîbiyotik wexta ne hewciye Gerek neke wexta em bêjin em grîp bûn, zekemî bûn, em înfluenza, em nezle bûn gerek neke em antîbiyotîk bixwin. Min goya hundirê me de sed trilyon, deh trilyon mîkrop hene. Evan jî başê wan heye wexta em antîbiyotîk bixwin, em antîbiyotîk vexwin ew ji wan re zirar e. Antîbiyotîk ji cigera reş re zirar e, ji kulçikê re zirar e, ji mîdê re zirar e. Ji ne hewciye yani gereksiz îlaç ne yani ne nexwin. Ji bo wî yani zêd ne eger îltihap tune be gerek neke hetanî sê roj çar roj însan bira gerek îdare bikin li malê xwe ji vexwarinê xwe ava xwe zêde bixwin, C vîtamînê bira zêde bixwin. Tiştê şênayî Tiştê xwezayî em Tiştê xwezayî erê tiştê xwezayî bira vexwin bira kekî vexwin bira zerdeçal vexwin zencefîl vexwin ev ji van re derbas nebû a piştê ya ateşê wî agirê wî zêde bû. La eşerin ser doktor mamoste yani gorî serê xwe bira hetanî sê roja yani neçin tiştek nine ama agirê wî zêde zêde 38 û 39 in evana bira nesekinin ama ew ê din Hema em bêvila me pozê me hinek diherike em dibên em herin em bira rojekî da bira baş be. Ne ne hewcî aslında. Gerek zêde jî evana dîqet bikin. Mamosta bi taybetî ez dixwazim hinek ser zaroka jî bisenin ku agirê wan zêde dibe ew jî tu zanî ji ber sedema û enfeksiyonê gelek ji re agirê wan zêde dibe û mixabin û bûyerên nebaş çêdibe ku agirê wan astekî zêdetir dibe û heya menenjît û her wekî din nexweşî çêdibin. Ji bo dê bava û malê tiştên pratîk bikin. Bila wina çi bikin mamoste? Yanê wexta atiş agirê wa hetanê ciyekî de bira mudahale çinge agir ev parastina ew jî parastina. Heya çenda mamoste heya çend pîla? Yanê hetanê 38 38 da tiştek nabe. Ema 38 zêde dibû em bêjin li ji bo êşa parasetamol em dibên tiştekî li malê heye bira bidin. Ew em bêjin ava nerm. Ava nerm karin. Ava golî. Ava golî. Golî ne sar û ne germ. Ne sar û ne germ. Erê. Dibên Tirkî dibên ılık. Belê. Ava germê bira temas bidin. Û ava sîrkeyê. Ava sîrkeyê jî ji bo agirê baş e. Û zêde zêde bira avê vexwin. Ev li malê ancak û îmkan jî zêde bûne ji xwe doktor her tişt xestexane zêde ne wexta 38 zêde bûn ê gerek herin doktor û müdahaleyê wa bikin. Belê. Mamosta yekî min yanê vê dît yê ku bi rastî pitikê wan hebe zarokê wan hebe û gelek û kincê qalind lê dikin ji bo necemidin mamosta. Yani ev tiştekî şaş e na? Ya ew jî işte min goya wexta serma bûn dengelî hereket bikin. Yani bira necimidin ama zêde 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 işte biparêzin ew jî ne baş e. Gerek hinek jî em serm wexta hewa serm ser cemidî serma çêbû gerek em hinek jî ji wî temas bikin. Ew jî baş e. Yani sermabûn jî em temas bikin gerek em hîs bikin. Bê wî de jî hevsengîk heye. Erê. Mamosta bi taybetî ev zaroka dişine dibistana. Erê. Tu zanî mixabin enfeksiyon herî zêde di cê û milet zêde be girseyî be qelebalix yani em bêjin ew hebe li wir da zêde be. Em li wir da bira malbat çi bikin ji bo zaroka xwe mirov xwe çawa biparêze? Ya wala ev ya tiştekî artık yani nikarin tiştek çünkü wexta zarok 10 heb 20 heb 30 heb tên sınıfê de kî bi hev ra temas dikin. Li wê derê yekî de mîkrobekî çêdibe, înfeksiyonek vîral înfeksiyon çêdibe, li derbasê wê diyê jî dibe. Evana hinek zarok jî mesela tên lajê wa da nexweş çê nekin, diçin ciyekî di ji wan re nexweşî çê dikin. Li vê derê jî nexweşiyê kronîk gerek dîqat bikin. Zaroka wexta temas bûn yanî ew yan gerek xwe biparêzin. Ewa jî vîtamînê wan, mînerala wan bira bidin kî nexweş nekevin. Belê mamoste dema me jî Hinekî piçek jî maye ez dixwazim li ser û enfeksiyonê bakteriyel. Erê. Hinek jî em li ser wan biaxivin ji xwe û dema me jî gelekî ma keremkî. Bakteriyel enfeksiyon me got bakteriyel enfeksiyon me got wexta ev mikroorganîzma em tesnîf dikin ev işte viral enfeksiyon heye ev nexweşiyê daha sivik derbas dibin. Bakteriyel hinek daha nexweşiyê giran in. Belê. Wexta ev bakterî. Wek kîjan nexweşî mamoste? Yani mesela em bêjin yani ev mesela ev te got sinüzit mesela sinüzit viral sinüzit heye, alerjik sinüzit heye, bakteriyel sinüzit heye. Ev bakteriyel sinüzit li vê derê bisekine dibe kronik sinüzit. Wexta kronik sinüzit bû serêhêş zêde dibe û nuh nuh dike çê zêde nuh dibe. Derbasê cigerê bibe Ew ji li wê derê bronşît çê çê dike. Hinek daha kûr here zatûre çê dike. Çermê însanê da bisekine li selulît em dibên çê dike. Îdrar yola enfeksiyonî mîzê de meseneyê de îltihab çê dike. Roviyê însanê de mîkrop henin ama mîkrobekî giran were Ev mîkrob carna li derva li xwarinê daha zêde tê. Li derva tên ev bakteriye li wê derê zêde bibe li bakteriyel enfeksiyon çêdibe. Ev jî gerek îltihab qurutucî antîbiyotîk li wê derê bixwin û bidin. Mamoste em gotinê wey dawî heldin him ji bo nexweşiyên biharê him ji bo enfeksiyonê gotinê wey dawî bila û gel xwe çawa biparêze em wisa bêjin bi xwezayî û tiştê pratîk. Tiştê pratîk yanê en ewil Ava xwe bira zêde vexwin. Çuqa vexwin gorê kîloa xwe gerek hesab bikin. Mesela normal 60 kîlo însanekî 2 lître 2 lître nîv av gerek av vexwin. Nefesê xwe gerek însan kar bike rast nefes bistênin. Û xewa xwe gerek rast xew bi têra xwe bi têra xwe xew bikin. Û özellikle zivistanê D vîtamînî C vîtamînî xwe bira kar bikin û tiştê şênayî û xezexî vana jî bira destek bixwin û zêde xwarin nexwin û stres jî pir muhîm e. Stres, stres, stres. Ev aslında programekî dirêj gerek ser stresê bisekine. Çünkü stres her tiştî etkiyê wî heye. Ji sîstema parastinê îmmün sîstemê jî stresê wî eleqê wî heye. Mamosta ez yekî ji te jê zêde kim bira tevger jî nav jiyana we de her tim hebe. Hereket bira her tim bikin. Hereket ew jî muhîm e. Belê ew jî gelek muhîm e. Mamosta ez gelek spas dikim mêvanê me yî îro pisporê nexweşiyên daxiliyê Doktor Huseyîn Taş Qiran mamosta mala te ava saeta te xweş em gelek kêfxweş in ji ber hatina te tu her bêjî û stranbêjê me Mesûd Yağmur deng û dilê te sax be mala te ava û muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Muhammed Ridvan Irxa Sayim Erten hûn her sax bin, dest û dilê we sax be, mala we ava. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bername xwe. Hefta pêşeme dîza heman saetê em ê li gel hev bin. Heya hefta pêşeme bibînin nav xêr û xweşî, bibînin di nav aramî û tenduristiyê de, tenduristiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş.